Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş ku derin hêja îro 21 ê Gulanê 2024 Sêşem e li Brukselê saet 15 li Amedê jî saet 16 ye. Em ê nûçeyên vê dawiyê pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Tulay Hatîmoğulları got, Hevalên me ji ber ku serî li ber rejîmê netewandin hatin cezakirin. Hevseroka Giştî ya dem Partî Tulay Hatîmoğulları li meclîsê di komcivîna partiya xwe de geşedanên di rojevê de nirxandin. Nûnerên rêxistinên siyasî û sivîl gelek kesayet jî beşdarî komcivîna dem Partî bûn. Malbatên siyasetmedarên ku di doza Kobanê de ceza li wan hate birîn jî beşdar bûn. Tulay Hatîmoğulları bal kişand ser cezayên di doza Kobanê de li siyasetmedarên Kurd hate birîn û got, Ji ber ku hevalên me li ber komkujiya DAIŞ'ê rabûn, serê xwe li ber vê rejîmê netewandin û zilma Erdogan û AKP'ê qebûl nekirin, bi 407 sal û heft mehan hatin cezakirin. Di heman demê de ev ceza li îradeya gel hat birîn. Di şexsê siyasetmedaran de civak hate cezakirin. Hevalên me ji ber ku ji hovîtiya DAIŞ'ê re gotin na hatin darizandin. Ji ber ku hevalên me xwedî li ax û rûmeta Kobanê derketin hatin darizandin û cezakirin. Ya ku hate darizandin û cezakirin rûmeta gelê Kurd û gelên Tirkiyeyê ye. Tulay Hatîmoğulları got, Ez û hêja Tuncer Bakirhan doh û pêr me serdana Selahattin Demîrtaş û Figen Yüksek da kir, moralê wan gelekî xweş bû, me bi hev re li ser têkoşîna xwe sohbet kir û me biryardariya berdewamiya têkoşîna xwe ya azadiyê û demokrasiyê da, her duyan jî silav û hezkirinên xwe ji gelê me re şandin. Bu kararı nasıl dimdik karşıladıysanız, moralle karşıladıysanız, emin olun ki biz dışarıdaki arkadaşlarınız olarak mücadelenizde bizlere devrettiğiniz bayrağı asla yere düşürmeyecek ve zafere ulaşana dek mücadelemiz devam edecek. Sizlere ve tüm halklarımıza sözümüz olsun. Komîseriya Bilind ya Hilbijartinan Rojavayê Kurdistanê bang li rêxistinên navnetewî kir. Komîseriya Bilind a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê li Reqayê li pêşiya navenda xwe daxuyanî da. Hevserokên Komîseriyê Hisên El Şêx û Rûken Mele Îbrahîm daxuyanî xwendin. Gotin hilbijartinên şaredariyan wê 11 Hezîranê çêbibin, deriyên namzetbûnê û radestbûna kartên hilbijartinê hatiye vekirin. Xebatên diyarkirina navendên hilbijartinê jî berdewam in. Hevserokan rêxistinên navneteweyê yên ku hikûmî û nehikûmî vexwendin herêmê ku çavdêriya hilbijartinan bikin, hevserokan bang li gelên herêmê jî kir ku bi azadî dengê xwe bidin namzetê ku dixwazin. Dadgeha Federal giliyê Mesrûr Barzanî red kir. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî şeşê Gulana 2024 an têkildarî Serokê Komîsyona Hilbijartinê ya Bilind ya Serbixwe ya Iraqê serî li Dadgeha Federal dabû, xwestibû amadekariyên ji bo hilbijartinên parlamentoyê tavilê rawestînin. Serokwezîrê Herêmê Barzanî di giliyê xwe de bal kişandibû ser parvekirina 100 kursiyên li parlamenê li gorî bajaran û rakirina 11 kursiyên ji bo hindikahiyan. Dadgeha Federal îro di civîna xwe de giliyê Mesrûr Barzanî nirxand û red kir. Ji Bexdayê ji bo hindikahiyên li Başûrê Kurdistanê pênc kursî hatin veqetandin. Berdevka Lijneya Dadweriya Hilbijartinan ya Iraqê Cumane Xelayî bi daxuyaniyekê ragihand ku pênc kursiyên Parlamentoya Kurdistanê ji bo pêkhateyan wê were veqetandin. Li gor daxuyaniyê biryar ji aliyê Lijneya Dadweriyê ya Hilbijartinan ya Encumena Bilind a Dadweriya Iraqê ve hate wergirtin. Li gor biryarê wê li Silêmaniyê du kursî, Hewlêrê du kursî, li Duhokê jî kursiyek ji bo pêkhateyan werin veqetandin. Li gorî vê wê dabeşkirina kursiyên pêkhateyan wiha bin, Hewlêr kursiyek ji bo Turkmenan, kursiyek ji bo Mesîhiyan. Silêmanî, kursiyek ji bo Turkmenan, kursiyek ji bo Mesîhiyan, Duhok, kursiyek ji bo Ermenan. Beriya niha Parlamentoya Herêma Kurdistanê ji 111 kursiyan pêk dihat û pênc kursî ji bo Turkmenan, pênc kursî jî ji bo Mesîhiyan û kursiyek jî ji bo Ermenan bû. Di 21 Sibata 2024 an de Dadgeha Federal ya Iraqê 11 kursiyên katoyên Parlamentoya Herêma Kurdistanê betal kirin. Li gel vê yekê hejmara kursiyên parlamentoyê ku 111 bûn. Bû sed kursî. Her wiha dadgehê biryar dabû ku wê li Herêma Kurdistanê jî çar herêmên hilbijartinê hebin. Li gor biryara Dadgeha Federal çar herêmên hilbijartinê yên Herêma Kurdistanê, Herêma Hewlêr, Herêma Silêmanî, Herêma Duhokê û Herêma Helebçe ne. Hejmara kursiyên herêman wiha ye, Hewlêr 34 kursî, Silêmanî 38 kursî, Duhok 25 kursî û Helebçe sê kursî. Bi biryara niha re kursiyên parlamentoyê nehatine zêdekirin, pênc kursiyên niha ji bo pêkhateyan hatine veqetandin jî di nava sed kursiyên parlamentoyê de ne. Berpirsê YNK'ê got me û Ereban li ser posta parêzgeriyê Kerkûkê li hev nekiriye. Di rojên dawî de bi riya çapemeniyê gote gotin ku YNK û Ereban li ser posta parêzgeriya Kerkûkê li hev kirine tên belavkirin. Li ser mijarê berpirsê hilbijartinan yê YNK'ê yê Kerkûkê Şêrzad Semed ji Rojnewsê re axivî. Diyar kir kesê bi navê Mihemed Nesir ku kesayetekî Ereb e ji medyayê re gotiye ku di navbera YNK û Ereban de li ser posta parêzger parêzgera Kerkûkê lihevkirin çêbûye. Li gor gotina wî du salên destpêkê wê posta parêzgar ji bo YNK'ê û du salên din jî ji bo Ereban bin. Ev tenê gotin in. Şêrzad Semed diyar kir ku wê hemû lihevkirin bikevin piştî civîna sêyem ya Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sûdanî ya ku wê li gel hemû aliyên siyasî yên Kerkûkê pêk bîne û niha tu tiştekî nû tune ye. Doh heftê malbat vegeriyan, 79 malbat jî wê îro vegerin Şengalê. Ji kampên Mam Reşan û Esya yên Duhokê heftê malbatên Şengalî vegeriyan ser cih û warên xwe. Şengalî li gund û komelgehên Şengalê belav bûn û bi cih bûn. Koçberên ji Şengalê dohê varê gihîştin Şengalî û bi kêfxweşî hatin pêşwazîkirin. Berê xêrhatina qenatê we dikim mala Xwedê ava saxî û silametî em vegeriyan cî û wetenê xwe vegeriyan. Hemdela ji Xwedê û Tawisî Melek ez berkatê Miradê Heso me ez ji kampa Êsya hatî me hemdela ji Xwedê Xwedê xaniyên min xerabûyîne bes hatî me xaniyê ciwan bêra mala wan û guhdara min e dimê mala te wan ava min e dimê misada me kir herek ji me şeş wereqe li wê derê dane tê û gotin ku me şeşar wê derê ji dina wa Xwedê têra tiştekî nake Xwedê têra derê şivaka nake bes mala wan ava Em jî li bin wan çadirka wan de aciz bûn me got em vegirin malê xwe. Hemdela ji Xwedê bi saxî bi silametî ne bi rokê reş bi rokê spî min vegerin. Hemdela ji Xwedê bi tawsî min e. Xwedê gotina me heçêka vegeriyê Xwedê bike ba lê xêrê bi dilekî xweş vegeriyê. Werin vegerîn rehme li bavê we hemûka vegerine malê xwe nebijin hûn weritîne bi Xwedê min neweritîne û hemdela ji Xwedê min nediweritîne û Xwedê heyata xwe Em terka gundê xwe jî na careke tê ma Xwedê yekê bike meha jî nebê. Navê min Fehad e. Ev heft meha em hatine gundê Sîba Şêx Xidirê û îro mala xalê min jî hatin hatine arî xirara deynin û roj bi roj mal vedigerîn. Turnuvaya Futbolê ya Gulîstan Doku dest pê kir li dijî şerê taybet ciwan li qadan e. Turnuvaya Futbolê ya Gulîstan Doku ya ji hêla Meclîsa Ciwanan ya dem Partî ve tê organîzekirin bi dirûşma Li dijî şerê taybet ciwan li qadê ne lêxe ji bo Gulîstan Doku ya pêncê çileyê 2020 bîstan li Dêrsimê hate wendakirin. Pêk tê starta turnuvayê li Dêrsimê hat dayîn. Di domahîka turnuvayê de wê du tîmên jinan û bi giştî 19 tîm bêne hemberî hev. Turnuvaya ku îro dest pê kir wê heta 28 Gulanê berdewam bike. Aktîvîstên Tevgera Jinên Azad Têja, Parlamentera dem Partî Ayten Kordu, Hevşaredarê Dersimê Cevdet Konak, Hevserokên dem Partiyê yên Dersimê, Hevşaredara DEP'ê Songül Düzgün, endamên Meclîsa dem Partiyê, namzetên hevşaredariyê yên Pêrî Naciye Aslan û Hran Çelebî, Komeleya Xwendekarên Azad ya Munzurê, endamên Komeleya Elewî yên Demokratîk û gelek welatî tev li musabakayê bûn. Jinan di musabakayê de pankarta Li dijî şerê taybet bibe yek, bi ruhê jiyana nû azad bibe û li dijî şerê taybet li qadan dicivin vekirin. Lîstikvanên futbolê dirûşma Jin Jiyan Azadî, Gulîstan Doku li ku ye berz kirin. Beriya musabaqayê Hevşaredara Hevşaredar Songül Düzgün di axaftineke kurt de banga aşkerekirina aqûbeta Gulîstan Doku kir. Turnuvayê futbolê wê berdewam bike. Me nûçeyên saet.